Operasyona sibê vê hefteyê çûbîn pêncşembê em çûn. Rewşa wî ne rewşa demê yê ez çûyîm rewşa wî nû xirabtir bûye. Wese tekelek lê bî nû veça torbe pê ve kiribîn qapaxa çavê yê ketine nû bes pê ve bî yanî çi rewşa wî ya xweş min nedît. Gelek zorê dikişînî. Wî de ser tekelek tekelekliye tekelekê wî jî dest dike nika wî sandalye jî bibe wî sandalye jî gelek zorlamîş dike. Îhtiyacê wî qartiyan e pera dide qartiyan û qartiyan tê her îhtiyacê wî qartiyan pêk tîne. Ez jî nika îhtiyacê xwe li lawê dera jî pêk nayîne ji dê de tavijinê turbê îdrarê pê ve. Ez jî nika biçe tuwaletê jî. Ez vê mehê çarê mehê pêncşembê em çûyîn. Vê pêncşembê em çûyîn hat. Di vê halê baş bî lê digot hîn tenê em çûyî jî aîle hemî ev dû re çûn ketinê. Ez û her du zarok tenê ji xwe ketiye nehêle cuya min û birê min bên got ew nika bên. Ez dibêje ji ber çi ye dibêje nika bên. Gerek divê aîla wî ez ta aîla wî xwe bê bikeve görüşê ya ta nikaribe. Got tu û kurê xwe jî ayrî ayrî biçî. Min got ez ber çi ye got gez qaydiya wî heye ev hîn ayrî ayrî biçî. Em çûyîn lê qardiyanê mal de em her du hevdurekî yê. Yê gez qaydiye got hîn ayrî biçî. Yên mal de em her du hevdu re bertayê. Muamela ya me û ya vayên hevalên wî nayê hev in. Ez ayla xwe binayile ez û zarok çî dibêjin hînê ayrî herî. Min çi ji vê fêm nekir ew niza ji ber çi ye. Em cara ji pêşiya vê jî çûn ez û ciya xwe vasiyê wî ye. Em çûnê got hînê çira ber xwe peyva hewe ji texaliya hev va û ya va ên dînawê hev in. Yanê qaçax me rakirin. Nehêle em hev re çûyî rîniştîn tu teqa em ne rîniştî got yek şewe înê herî zer be. Ciya min dengê guhê guhê we dengê xwe seh kirbî dengê we. Got ev ha em çîpelî ne çira ev ji texaliya va ya va yê dî neway hev in. Çira neway hev dixilin. Ketin çûpê qicix standin. Em ra ez hatim ciya min çû derve û Xwedê piştî eva gotiye hînê derkevî qicix ji me rakirî êdî em girişê. Ez çend deqe gez mam qet pênc deqe 10 deqe nema ez hatim ciya min çû. Ê di sê deqeyê ne temam nebî ew jî hat. Min got neve deqeyê me temam nebî neve di sê qey 20 deqe em nemayne mal te jî. Ew jî hatin got dîsa got werin fotoğrafa bigî görüşe me xilas. Dem derê xistî em çî saetkê hewşê jî rîniştîn. Ê havelê me me re ketiye mal der. Muamele ha hindiya em çî astengiyê wile derê dixin. Ev hema bêje bes ket sala diduwê. Eyn hole bî ya talaq ti kes lê nabe xweyî vê rewşê de hendî çi rewşayê xirabtir jî dibe. Em dixwazî lê bibin xweyî lê xweyî derkevin çi şekil jî be em ber sekinîne çi çawa jî be bila bibe yeter kî çareserî bibe. Ev rewşê hûlê hindî çi xirabtir dibe em dixwazî bê berdan hefs wey me na lê nabe xweyî pêş derve em ê li çêtir li ser sekinî em ê bibin tixtora em ê Çi gerekmîş bike, çi hewce be em ê jê re bikin. Yeter ki ema bê berdan. Em dixwazî bê berdan. Yê rastê ji xwe felc e, yê ten yê çepê tenê çiqil e. Milê rastê de hemî felc e. Çavê wî mabî çav jî da, felcê li çavê wî jî da. Qepaxê çavê wî jî ket. Êdî nika îhtiyaciyê xwe yê lava bê jî nabînin. Torba pê ve sedê dikirî. Êdî ca çareserî jê qutbî ye. Êdî ca nika xwe bibe xwe bibe xweyî. Qardiyan tê jê re îhtiyacê wî pêk tînin. Serê wî bi, cilkê wî bi, neynûkê wî her tiştê wî ew qardiyan pera di qardiyan heta jê re pêk tînin. Masrafa wî zêde zêde gelek bûye ji ber vê qardiyan tê lê tiştê wî çi jê dikin pera jê dixwazin. Ji ber vê xwestê zêde zêde îhtiyacê wî cêbîne. Yanî êdî niza rewşa wî ya hepsê gelek nexweş bûye. Êdî zêde zêde nexweş bûye. Hindiya rewşa wî ya girantir bûye yanî. Heyva pêşiya niho baş dîsa baş bûye niho hê xirabtir bûye. Rewşa wî zêde zêde nexweş bûye. Nika xwe çareser bike ma êdî kare çi bike? Êdî nika xebata xwe bike, êdî nika çi ji xwe bike? Ma pê dest dike êdî raberê çi bike? Destik ma bî cida wî de destik tenê ma ew jî destê rastê ma. Hêdî ma yê pê destî çi bike? Qardiyan tên jê re. Alîkariyê dinê. Ew jî heta perê wan nediwa lê nabin xweyî jî. Ev pera didiwa heta bê xwarinê bidinê bên neynûkê wî çêkin, cilgê wî dergişkin her her tiştê wî ew dikin. Cilê wî bişîn serê wî bişîn hemî pê pera. Va du meh sê meh e cê me gotî wa me got we randavû biriya. Min gotê çira te nabe got wê me bibin ka veca heta bibin ka dibin nabin ew jî keyfa we. Û di daxwaz dikin bê berdanê ji vê sûyê hindî çi rewşa wê xirabtir bê bê malê em ê lê bibî xweyî çi nexweşiyê wî çi hebe em ê em ê bibî bînî ji wê ji wê dê çêtir e. Erê wala gelek bê berdanê ji xwe dike încelî ka ew girtiye nexweş bê berdanê ka ê yek jî ne berdanê ê bê berdanê ke ev ê bê încelî gelek ender bihata berdanê çunkî gelek axir e tam axir bûye. Yên holê gelekê zîga bên berdanê ne direng. Rojek zî ne direng bê berdanê.